Dem baş binerên hêja û xweştivî binerên dezgeha Mîdya Badînan xweşhal û bextewerên di xelekekaniya bernameyê pisyar û xelat da careka dir geş nev hevdu be. Evroke jî çendî pisyar hatine berhevkirin û diyarî jî berhev in ji bo yekê ku heval bişên bersivê lê ser pisyarê bidin û bibine xudan diyarî di gel me da. Bizanîn kî dî bîte xudanê bextespiyê vê xelekê di gel me da bi hev re bîneriya bernameyê bikeyn da ku bizanîn kî dî bîte xudanê diyariyê. Çawanî? Ser çawa bira sax bî tişta razî bî te. Em ji dezgeha Mîdya Badînan diya te de ne bername pisyara xelat. Ez ê pisyarekî arase te kim. Heger te zanî êk ji van xelatê destê min de ez ê bideme te. Dirist e? Belê dirist e ser çawa. Navê te? Hekar. Hekar te çi xwendiye Hekar? Xwedê ez li Meedê. Tu li Meedê? Belê e. Hekar berhevê ji bergirtina pisyarê. Belê e dirist e. Hekar pisyar dibêjî tên êkem parêzgerê Duhokê navê wî çi bû? Xwedê çi melûmata asan min ser nîne. Ez zanim her temer kuçer nîne. Ne temer kuçer nîne heqa. Heger te zanî êk ji wan xelatê destê min de ez ê pêşkêşê te bikim. Xwedê çi bêjime te. Navê Mihemedek bû tiştekî wisa bû. Ehmedek bû. Mihemed û Ehmed nîne. Xwedê bi zehmet nizan. Çi melûmata asa ser nîne. Harîkarî nîne. Belê ez dê harîkariya te kem ku ew jî 27 û pênc sala 1969 ê êkem parêzgeh li Duhokê dest bi kar bû. Xwedê çi melûmata asa ser nîne. Pisyar nayê te guhartin. Gelek afsana ye. Xwedê nêzîk e. Bes di navî gehîniya me. Xwedê melûmata asa ser nîne. Hema ji berî Temer Kuçerî em zanim kî ji. Berî Temer Kuçerî tu nizanî. Erê walla. Belê. Hekar me pê xweş bi ku em diyariyekê pêşkêşê dikin. Lê daxwaza lê bo nişte dikim. Bo care dibêt anahiyên Xwedê de. Heger me yê got dîte ve ez ê pisyara ez te dikim ve belke biya Xwedan diyarê. Bila. Bila dirist e sax bî ezîzî ser serê min ser çava sax bî. Çawanî? Ser serê min xwe. Spas. Te navê te? Mihemed. Mihemed te çi xwendiye Mihemed? Xwedê kitêb û tişt. Medrese te xwendiye Mihemed? Mihemed em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekî arase te kim. Heger te zanî dibiya xwedan xelat gel min de. Dirist e? Û heger te nazanî jî tu rêya xwe ez rêya xwe. Bila Mihemed. Bila. Mihemed pisyar dibijîtin êkem parêzgerê Duhokê kî bû? Êkem parêzger? Xal pisyarê bedil ke ev zehmet e. Pisyarê bedil ke. Bedil ke bû te? Her bedil ke. Kî ji kuşte bikem? Çi pisyar tu her çi pisyar dikey? Ayînî. Ayînî. Belê. Navê Musa aleyhisselam çend car di Quranê de hatiye? Musa aleyhisselam. Şeş car. Şeş car nîne. Ne. Bije ez neşim ji me te şeş, neh, deh, 11, 12. Heft. Ê heft. Leqekê. Sê cara. Bijî sê cara. 12. Bijî 12. E. Du mahîk bers. Xwedê yan 12 yan du ne. Bijî du cara. E. Belê navê te? Mihemed. Mihemed, te gotî navê Musa aleyhisselam du cara di Qur'ana pîroz de hatiye. Belê. Du mahîk bers. Du mahîk. Mihemed em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Min dixwaz ku tu biba xidanê xelatekî ji wan xelatê ku destê min da lê daxwaza rê bo nişte dikim. Bila Mihemed. Ezîzî xwe. Ser serê min. Çawanî? Ser serê min ser çawa. Spas. Navê te? Taha. Taha. Taha xelkê Duhokê? Belê. Taha te çi xwendiye Taha? Xwedê min medreseyê xwendî. Kîj qonaxê? Xwedê bêjime te heştê. Heştê. Taha zîrek ji bersivdana pisyara. Belê. Taha em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te dayne. Du xelat yê destê min de. Ez ê pisyarekî areste te kim. Te bersiv zanî êş ji wan xelat ez ê bideme te. Bila. Taha kîj pisyar te divêt? Ama dirist ayînî bitin adî ye. Êka ayînî? Bele. Taha pisyara ayînî dibêjî te Pêxember Yehya aleyhisselam navê çend car di Qur'ana pîroz de hatiye? Heft cara. Heft cara nîne Taha. Heft cara. Heft cara nîne. Çar in. 12 ne yan çar in? 12 yan çar. He. Êkê ji wan e. Çar. Çar. Tu dibêjî çar e? Êkê ji wan e her duk. Çar. Çar. He. Her duk nîne. Her du nîne. Pênc. Ez nizanim. Yan nîne. Deqekê. Şeş e. Şeş. Şeş. Ê. Dimayîk bersiv şeş. Xwedê ka deqekê. Da ez rit xwe bikin. Musa aleyh çi Yehya çend car navê hatiye nav Quranê. Ez deqekê. Navê Bila sê bin. Bila sê car bin û dimahîk bersiv taha dibêjtê sê cara. Taha em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn û em ê dewarên hey bexşbî bî jiyanê de daxwaza lê bo nişte dike û bersiva te jî ji bersivên xwe. Çimîne. Ezîzî. Çanî bira? Çavê te maçî dikem, sax bî. Te navê te? Hemze. Hemze xelkê kî ve? Xelkê Duhokê me. Bele. Hemze te çi xandiye Hemze? Xwedê heta nehê min a xwendî. Heta nehê. Bele. Hesen em ji bernameyê Hemze. Em ji bernameyê pisyar û xelatên ji dezgeha Mîdya Abadînan. Ez ê pisyarê arasteyê te kem. Heger te bersiv zanî, yek ji wan xelatên destê min de ez ê pêşkêşî te kem. Hîviya Xwedê. Heger te nezanî jî em dê derfetê deyne wan hevalên dewrûberên te. Hîviya Xwedê. Înşallah em zanî, înşallah xirb zanin. Bela dirist e. Navê te? Hemze. Hemze. Belê. Hemze pisyar dibêjîtin Mondiyala sala 2022 an ku qaremaniya Kasa Cîhanî ya Tapa Pêl sala 2002 ê. Bo yekemîn car du welata pêk ve hatibû kirin. Kîş welat bûn? Dibêjim Ercentîn û Portugal. Nînin Ercentîn û Portugal nînin. Barazîl û Spanya. û dê ema dibêjim ev ne. Dibêjî ev ne. Wa. Tu yê riyazî Hemze? Xwedê ne gelek wextekî ye bez vê gavê ne. Bele. Hemze evê te gotîn her duk nînin. Ya duê dî jê bigirîn. Duê dî Almanya û Portugal. Almanya û Portugal jî nînin. Wa Xwedê gelek av zehmet e êga dî. Bele. Wanê me got Erceltîn jî nîne. Dima yek bersiv da min Hemze. Xwedê ema dibêjim Erceltîn û Portugal. Ercentîn û Portugal. Belê. Dima yek bersiv e. Erê. Belê. Hemze em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn. Lêborînê ji te dixwazîn. Min dixwast ku yek ji van xelatan pêşkêşî te kiriba. Bo careka dîtir înşallah em dê ku du bîn nevel her cihê hebitin ez ê pisyareka diyar İnşallah inşallah. Çavê te maçî Em dê derfetê dê ne hevalê dîtir ka dew çi bêjin ma ne? Ezîzî ser serê min. Xêr hatin bo vêrê. Baş î bira? Gelek xêr hatî ser çava tê Xwedê ji te razî be. Spas bo te. Navê te? Elî. Kak Elî em ji dezgeha Mîdya Badinanê digel hewa da bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekî arastê te kim. Heger te bersiv zanî ew xelatê destê min da êk ji wan ez ê deme. Xwedê ji te razî be. Xwedê Xwedê qebîl ketin û vê Remezanê hemî bisilmana qebîl bîtin ji te hemî bisilmana. Bêjin heger te bersiv jî zanî Helbet ema dê xwe ser û bi safî ke. Xwedê ji te razî bî, Xwedê ji te harîkar bin înşallah. Ma tu jî hevçek harîkar be, Xwedê Ez dê harîkar Ramazan e. He de. Tu ji mêj el dûkê jiyaye? Belê. Yanî ji mêj e tu. Em ji mêj el dûkê belê. Dê baş e. Navê te? Navê min Elî. Kak Elî. Pisyar dibêjî ten yekem parêzgerê Duhokê kî bû? Yekem parêzgerê Duhokê Gel salê ha. Sala nû ke berî. Ne ne sala ya parêzger. Nîçirvan Ehmed bû. Nîçirvan Ehmed yekem parêzgerê Duhokê bû. Ew gelekê baş bû yanî hemî baş in bes heyekê ew ji cûra xwe ye heyî. Belê. Piştrastî Nîçirvan Ehmed e. Wala Temer Koçer jî ev her du yanî Temer Koçer jî. Temer Koçer ne ne yekem ne. Bes ne yekem. Yekem parêzger. Nîçirvan Ehmed. Yekem parêzgerê Duhokê tu dibêjî Nîçirvan Ehmed e. Belê. Ez dibêjim te Nîçirvan Ehmed nîne. Elî Teter e. Elî Teter diyê biya parêzger. Erê bes Seydoy Ferhat Etrûşî jî bû. Ferhat Etrûşî jî ew jî. Ew nînin reha birayê. Yekem parêzger. Bazam Nîçirvan Ehmed û evê dî jî navê min ê ji bîr kirî. Kak Elî ez ê harîkariya te dikem salê de bila bira. Tu dê bes bersivê gehînî bila. Bele sala xwe te li ber min jî berze kir. Sala 1969. 69. Xwe der bijme te nusa mas evê dî bes. Dirêj belê. Harî karekî harî karem. Elî em xelk em hemî xelkê Duhokê ne mane. Helbet heke min pisyareka xaricî nabaya. Bît geleka ku bon pisyareka xaricî em nizanîn. Bes evel ser Duhokê yanî vêt em tiştê li Duhokê bizanîn. Dirust e monê em li devera ku rexê Şêxon em pişînge em ne Duhok pişînge em gelek nemoyne li Duhokê yanî. Belê kak Elî Dumayî bersiv da me. Bersiv Xwedê novê te ez novê tê dî nizanim ez Nêçîrvan Ehmeda Ferhada û Elî Tetera û yê di berîngê çek bê zanîn. Ez dê arîkariya te yim. Di mecalekê dî jî deme te. Ez hilbijardina dame kesekê çi cara. Bo pitir pêzayîna te yê xelkê Amêdiyê bû. Yê Amêdiyê bes ez novî nizanim ez zanim eke me novî. Navekî bide min. Hicmet Ehmed e Xalid e. Novê Novî dî jî çek me sehel ke me sehel ke madem tu. Kak Elî. Ez ez zertir min zer Kak Elî bes tu di navekî ge. Novî çi Xalid e Welîd e. Belê. Ama harîkar be xelk sehbetekî sehbetekî lê kir yanî. Harîkar be tu jî. Dumayek bersiv. Xwedê dumayek bersiv novî nizam kes novî min ji bîr kiriye. Baş e Kak Elî em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin û me dawer neheye bexsî. Razî bî. Gelek memnûn. Xêr hatî ser çav. Navê te? Salar. Kak Salar xelkê Duhokê? Bele. Salar em ji dezgeha Mîdya Badîna digel te dayîna bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekî arastê te kem. Heger te bersiv zanî, yek ji van xelatê destê min de ez ê bidem te. Bila? Înşallah. Heger te nezanî jî tu rêya xwe û ez ê rêya xwe. Xelas çû em awa dî. Bele. Salar, mezintirîn kendav kîj kendav e? Mezintirîn kendav. Tîpçekê harîkar be tu jî gel me. Extiyara tayê ve. Xwedê cavek bo te hat. Kîrê be mezintirîn kendav astê herêmê an cîhanê xirê. Qendîl. Qendîl. Qendîl? Kendavê Qendîl kî ve ye Sarar? Jînê me golê bû kendavê Qendîl. Furad e. Te xwendî jî. Furad. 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 Tu bêjî Furad e. Belê. Belê. Navê te? Salar. Belê. Salar, tu dibêjî çi bû? Furad. Furad e. Kendavê Furad. Belê. Kendavê Furad kevte kî ve? Iraq. Mana Nil. Derya derya ca Nil. Tu dibêjî Nîl e. Bel Nil an Fırat. Belê. Salar. Belê. Tu dibêjî Nîl e. Mana? Belê. Belê. Salar wekî tir bazar çawa ye? Bazar elhamdülillah ta radekî geleka baş e û eke heta vî eke bîn ser vî destûrî bitin geleka baş e elhamdülillah û Ya bi rê ve çîtin û çi kêmasî nîne û elhemdillah. Ê Salar. Belê. Tu dibêjî çi ye? Nîl e. Tu dibêjî kendavê Nîl e. Belê. Mezintirîn kendav li cîhanê kendavê Nîl. Belê. Dimayîk bersiv? Bila ew bîte. Baş e kak Salar, em daxwaza lêborînê ji te dikin. Min dixwast ku yek ji van xelata min daba te, lê bi lêborîn be. Ezîzî çavê te maştiyan sax bî. Baş e bira? Serçatim bira gele sax bî memnûn. Navê te? Sirot. Sirot xelkê kî ve? Xelkê Duhok. Xelkê Duhokê. Bele. Bele. Sirot astê xwendinê? Xwedê amadeya pêşesazî. Amadeya pêşesazî. Bele. Bele. Sirot em ji dezgeha Mîdya Batmanê digel te da. Ji ber namê pisyar û xelat ez ê pisyarê arasteyê te kem te zanî dibiya xwedan diyarî. Hevalê te zî bi zî kesekê nezaniye. Ez dixwazim ku ez diyariyekê bidem ez da piçekê programa xweştir bide insan da piçekê keyfa van hevala jî bi te vê bîneriya me dikin ma ne? Belê wala rast e. Sirot pisyar dibêjîtin Mondiyala sala 2002 ê an ku qaremaniya Kasa Cîhanî ya Tapapê li sala 2002 ê bo yekemîn car li du welata pêk ve hate kirin. Ew her du welat kî şikin? Koriya û Yaban. Koriya û Yaban. Belê. Tu dibêjî Koriya û Yaban. Belê. Belê. Piştrast î? Piştrast im. Almanya Brazîl çi bûne nîhayî Brazîl 2-0 fayde. Bi her du gol jî Ronaldo kir. Belê. Navê te? Sirot. Belê. Sirot te gotî Koriya û Yaban. Û Yaban. Belê. Koriya baş î. Belê. Sirot wekî dîtir bêjin çend xweş e eger mirov bersivê bizanî tu nezanî. Dê pa heke mirov zanî xweş e eger mirov nezanî jî pa her nexweş e. Belê pa eger Koriya û nebû. Xwedê piştrast bîra min lê tê. Koriya Bakur an Başûr? Başûr. Koriya Başûr. Koriya Başûr û Yaban. Û Yaban. Belê. Belê. Hege Yaban nebit. Yaban e piştrast. Piştrast Yaban. Belê. Hege Yaban nebit. Xwedê pa. Korya Bakur dirist e. Yaban. Yaban e. Bele. Rastî? Piştrast. Navê te? Sirût. Mele. Sirût em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Omêde werin heye bes bîbî jiyanê de. Êk ji wan xelatê destê min de ez dê pêşkêşî te kem. Gelek saxî gelek Ku xelat jî li dezgeha Mîdya Badînan e. Ji bo te omêdewarîn. Serçava. Gelek memnûn bû hewe jî her serkeftin. Siyab sanayî nav zehmet in. Xwedê axlebab sonayî bû. Axlebab sanayî ne mane? Awê gavkê ya parêzgarî jî min zanî. Boçî pa heval dibêjim zehmet in? Na wela bi sonayî ne. Çunka ez xelkê Amêdî jî me me pisyar zû jî zanî. Bele. Bele. Sirot em daxwaza serkeftinê Gelek memnûn bû hewe jî spas bû hewe jî. Spas û pîrozbahiya te dikem Sirot. Şu gelek memnûn bû hewe jî her sax bin. Ser çava. Gelek spas. Baş e bira? Berêzî bira ser spas başî. Gelek spas. Navê te? Rayan. Rayan xelkê kî vey? Duhokê wala. Bele. Rayan em ji dezgeha Mîdya Badinanê digel te da bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekî arastê te kem. Heger te bersiv zanî dê biya xudan diyarî digel min. İnşallah. Bele. İnşallah. Rayan? Bele bira. Berhevî ji bo girtina pisyarê? Bele. Bele. Rayan pisyar dibêjî ten navê Salih Pêxember silavet Xwedê lê ser bin çend cara di Qur'ana pîroz de hatiye? Hilbijartinî em? Na wala hilbijartinî. Sê cara. Sê cara nîne. Pitir, kêmtir. Pitirin, gele pitirin. Ha. Hani sada wê be. Ê Rayan. Ê bira. Tu çi dibêjî Rayan? Ma biçek nêzîk e biçekê. Ma ez bi te çi nêzîk em li gelek afsana heye. Ji bîstana borin. Bîstana borin? Nexêr. Şanda kemtir nîne. 15 ca. Tu dibêjî 15 cara? Piraya min. Piraya te dibêjî 15 cara. Bele. Ez dibêjim te 15 cara nîne. Çi bêjim kêmtir pitir. Min gote te ji bîsta kêmtir in. Ji bîsta naborin. Ha. Bila hejde bit. Bila hejde bin Reyan mane. Bele. Reyan tu yê piştrastî mane? Xwedê pare wala. Yani tu yê piştrastî çend bûn? Hejde car. Hejde car. Erê. Mele. Navê Salih Pêxember silavet Xwedê li ser bin. Bele hejde cara. Hejde cara di Qur'ana pîroz de hatiye. Bele. Bele. Du mayîk bersiv. Bele. Piştrastî Reyan. Xwedê pa. Bila bît. Dirist bît ne dirist bît. Ama mühim pişikdarî ye pê xweşhal bûm. Bele. Reyan me jî pêxweş e weko stafê bernameyê pisyar û xelat dezgeha Mîdya Badînan ku em digel hewên hêza û xweşivî dayne. Pisyarê arasteyê hewe dikin. Em dixwazin ku kevî bine xudanê bextê spî û bersivê li ser pisyara bin. Bele. Serkeftî bin daxwaza serkeftî. Bes lêborîn ve bersiv ya xelat e. Tu berêz yê bira. Mühim pişikdarî bû. Baş î bira? Baş im memnûn bes tu baş bî bira. Gelek spas. Te navê te? Sîdat. Sîdat xelkê kî wê Sîdat? Duhokê. Xelkê Duhokê. Belê. Belê. Sîdat te çi xandiye? Safa pêncê. Safa pêncê. Belê. Belê Sîzat em ji dezgeha mîdya Badînanê bernameyê pisyar û xelat. Ez dê pisyarê arestê te kem te zanî. Belê. Dê êk ji van xelata ez pêşkêşî te kem. Bila Xêr hatin ser çava. Ha çi pisyar dikey? Keyfa te. Keyfa min e. Ayînî bin çi bin? Ayînî bin. Keyfa te. An hema bi keyfa min bit. Eger bi keyfa min ez dê êka xweş arestê te kem. Eger bi keyfa te bit. Bila bi keyfa te bit. Keyfa min wane? Belê. Sîdat Bele. Balindeyekê hey. Balindeyekê hey du tibilkên pê ve. Kîj balinde du til pê ve hey. Du til? Her piyekî yek an her Her piyekî wî duyê pê ve. Her Balindeyekê gelekê wefadar e. Heger sed sala jîk hêketî tu marix bin hêket xwe nahil te bitine. Balinde. Balindeyeke çavê tu ji eqlê wî meztir in. Çavê. Nabûma nabûma rast. Naveke ser hizira me hey. Bes navî çi ye? Navî jî nebûma xwe mazon me tu bilêt bûm yê dîdî. Qaz jî nîne bes. Bes çekê mecalî bidane bila bila ew bersivê ser bidetin. Yekê mezin e ez. Mezin nîne. Bila bombat. Dîv cemaetê. Bele hevalê te xirê dibêjin bila bombat. Bila bombat. Navê te? Sîdat. Bele. Sîdat te godariya hevalet xwe kir mane? Bele bila biryar. Heger xwe bersiv ya xelet jî bêtin bila gorî wan abit mane? Edil mane. Heger we dirist be jî bila bo hemî abit. Bila dirist be. Dirist e? Dirist e. Tu rastî? Ev keyf. Ne keyfa te ye. E درست e. Tu biraya heval xwe kî an tu biraya xwe kî? Bila biraya we bit. Bila biraya hevalê te. Belê. Belê ez jî dibêjime te û hemî hevalên te bersiva we ya xelet e. درست e memnun. Bila bira. درست e. Serçavat e. Çanî? Baş. Spas. Navê te? Lawî. Lawî xelkê kî ve? Duhokê. Xelkê Duhokê. Bele. Lawî te çi xandiye lawî? Esê safa êkê êkê senem ya. Êkê mutawasite. Bele. Bele. Lawî tu ê zîrekê li qutabxane an ne? Baş. Baş e. Baş. Bele. Lawî di programê de piçekî ve bi zehmet e piçekî di jiyê te de ez pisyarê jê bikem. Lê li dîv daxwaziya te dê pisyarê ji te kem da ku dilê te nemînîtin. Ji ber ku dezgeha mîdya Badînan dezgehekê yê bi çîk û mezin e. Çunku programê zaroka jî gêten û yê di mezina jî gêten. Dirist e lawî? Dirist e. Belê. Lawî ez dê pisyarê arasteyê te kem. Komeka hevala jî kil dewrûberên te. Heger hat û bersiv li ser pisyarê te da ez ê vî xelatî deme te. Heger te nezanî jî lawî tu dê çi û ez jî dê çim. Bila? Dirist e. Lawî pisyar dibêjî ten Navê Lut pêxember silavê Xwedê li ser bin çend cara di Qur'ana pîroz de hatiye. Zehmet e. Zehmet e. Ne ne gelek afsanahiye. Lawî sîha nebûre bila. Dirist. Bala. Gelalawîn. 28 28 cara. Ne ne bin sîha da bû. Bin sîha 28. 28 cara. 28. Lawîn wekî dîtir bazar çat ça bazarê diket gel. Baş. Lawî dumayî bersi 28 cara. Dumayî bersi. Lawî em daxwaza lêbûnê ji te dikin. Baş e bira? Serçava spas ez baş bim. Spas. Navê te? Mihemed. Mihemed xelkê kî ve? Duhokê me. Xelkê Duhok. Belê. Belê. Mihemed em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel te da bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarê restê te kem te bersiv zanî dê biya xwedanê vî xelatê destê min. Belê. Temam dirist e. Mihemed pisyar dibêjî ten sê paşan anku melikan hukmî li Iraqê kirî. Li sala 1921 sê paşa anku melik hukmê li Iraqê kirî. Ew her sê paşa kî bûn ku li heta bijîn sala 1958 ê. Li sala 1921 ê hikmê kirî ta li sala 1958 ê. Xwedê ev zehmet e. Gelek afsana heye. Nizanim. Her sê navekî yek in. Nizanim ve êkî Abdullah yekî dê de Abdul nizan çi tişte şimdi ve bes ez nizan bizabi çi. Çiko ez zan wextekî de wextê şer çêbûyî mesela porê biçek ez ê dîv çûyim ko pore ser dolarê tirê kêm kir bes ez nizan bizabit navê çi ye. Sê paşa an melek bijîm sê paşa an ku meleka hukim yê li Iraqê kirî. Nêtekin bes Abdul Kerîm ye Abdullah ye tiştekî wisa ye. Eya xandî wan e? Ne kêm ne bes malûmat ser Facebook sosyalê me neytir kirî bes bizabit ez nizan çi ye. Ez zan yanî Abdullah tê de. Were ve Muhammed were ve. Çeksana hike Muhammed tu tu yê bersiva geyniya min. Abdülkerim heke û Abdullah ye û Abdül Bost ne bîtin. Abdül Bost. Tu ji piçek nêzîk werî min. Bawer ke Muhammed her sê nav her sê nav Muhammed wekî êkin. Piçek navekî tu ji piçek nêzîk. Her sê nav wekî êkin. Abdülkerim nîne. Ew min gotiye te. Abdülkerim û Abdullah û lê tu ji diyarî min bike ma tu yek Ez sadî harî te biyam ana. Ma ger dijme te wê te got ew her duk nînin. Ê vêca pirê tu yeka dirist bêje da biçim her dukê dî. Ew her duk nînin. Ê dê tu yekê bêje da ser dukê dî bêjim. Da piçek nêzîk bim. Her sê nav wekî êkin. Dirist tu yekî bêje da ser dukê dî bêjim. Mihemed, heger min êk bû te got, yê tir jî nefsî wî ne. Xwedê azon bes heke te yek bûm got tê piçek nêzîk bim. Mihemed gelek afsana ye. Ez dixwazim ku vî xelatê ez bidame te. Ez te vê ber nekem ji programe wersan xelatê programe. Xwedê ez jî hez dikim bes tu nêzîk nakey tu piçek alîkariyê nakey. Mihemed em. Nê dewrûberê me jî naxivin ev bêneke axivt. Bele Mihemed dima yek bersiv da min. Sê nava min bûn bêje. Ama ki Melik Faysal hebit gel. Tu godariya kesin ege dibekî cuma dil te. Era de xelat bitin. Ney tu jî neşê navekî alîkariya me bikey. Bele. Bêjim tu navekî neşirîn. Navekî arîkariya. Du mayî bersiv da Mihemed. Xwedê em nizanim. Eke te navekî arîkariya min bikey de ez jî çek nêzik bim. Bes pot arîkarî nake em nizanim. Nizanî? Na Allah. Bele gelek spas te kak Mihemed û inşallah bextî bît jiyan. Dest xweş serkeftî bin. Spas spas ya dikem. Çawanê bira? Gelek spas te. Navê te? Kawa. Kawa xelkê kî vey? Xelkê Dihokê. Gelek spas ka. Kawa te çi xandiye ka? Xwedê heta dehê va xandiye. Heta dehê. Bele. Ka dê tu bersivê ser pisiya dan hevalê harîkariya te. Xwedê em em jî hewladê ne heval jî. Bele. Kawa em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Pisyar dibêjî ten yekem zanko li ser astê cîhanê hatiye danan kî ve bû? Welatekî Ewropa. Zanko? Yekem zanko li ser astê cîhanê. Li cîhanê ne li welatan ne li erdê. Welat. Welatî. Welatî, bele. Yekem zanko welat. Sala çendê li kîş welatî? Sala çendê jî kîş welatî jî. Sala 1900 notê bû. 1900 ê. Notê. Kîş welatî? Welatê Xwedî a welatî hez. Welatekî Ewropî bêje min. Welatê Ewropî? Welatê Ewropî min ê têjîne welatê Ewropî ez dizanim. Welatê Ewropî. Welatekî Ewropî. Zekere. Zekere. Belê. Welatê Welatê Zeker? Ne ne. Zekere. Xwedî hewa. Xwedê min şindî gul navê welatê welatê Zeker gulê bû. Ne welatê. Xwedê 1990 bes xwedî welatê Almanya. Ne ma tu xwe welatekî nabêjî bes te welata got ew jî hema di qamûsa dinyayê de nîne. Ne wê welatê Almanya cam tişî çi welatê Almanya cam hesen hesen. Mirov şoş bî daxî te ber kamîrê. Ne sege kamîrê sege min. De hezret nege kamîre. Şoş bîro mirovî çin. Welatekî bide min. Welatê. Hollanda. Xwedê Xwedê risa. Navê te? Kawe ye. Kawe. Ê Kawe. Êkem zanko li cîhanê hatiye danan ta sal got le kîşt welata. Aha welatê em ê dixerbitîn wela welat. Wela Kawarê delal. Xwedê wela xwedê wekî le welat. Kawar welatekî bi de min. Wekî şalat jî dirist e. Ê sal dirist e. Ne şert e. Ne şert e tu welakî welatekî bêjî derkevî ta welat. Dema çendek helbijartina deme belê dê. Helbijartina jî deme. Sala 1538 bû. Sala 1530. Bes welatî bi dem. Welatê. Welatê. Ha guhdariya xwe bi tenê bike. Ez ê hizira xwe dikim bes welatê Almanya welatê. Tu çi dibêjî ka ew çi dibêjî? Ha? Tu çi dibêjî? Lima ez zirê xwe dikim xwe dikim ez şekil. Britanya de Britanya. London London jî nebû. London jî nebû. London. Dibêjî London ama ne? Xwe dîn tê welê dike de meş dî çi de. Kawar tu dibêjî London e? Almanya û London. Hema de bila London min çi Bila London bit karê delal. Li sala 1538 yekem zanko li cîhanê hatiye danan ku li welatê London e. Belê. Belê. Kar em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn. û umêdewarîn dê hey behs bîbî jiyanê de bi lêborîn. Ezîzî spas bi dersa wê memnûn Ezîzî ser çawa. Baş e bira. Ser çawa bira xwedê ji lazim ama. Spas. Navê te? Bejdar. Bejdar tu çi kartiye Bejdar? Xwedê ya kirêkarim. Kirêkarî. Belê. Bejar em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarekî araste te kem. Heger te bersiv zanî, dê bîya xwe dan diyarî wila. Belê, belê. Bejar heçê pisyar dikey? Xwedê pisyareka ema ev dî ka Pisyareka ça? Wala harîkarî ye. Ma emê pisyara harîkarî te. Pisyareka ça ji te bikem? Xwedê ka ya baş bî tema. Ê ka baş? Ah. Bele. Pisyar dibêjî ten. Çend cara hilbijartiyê Iraqê etapa pê qaremanê kasa Kendavê bi dest xwe ve îne. Çend cara? Harîkarî. Malê te çi negotiye? Ka dubare. Belê. Çend cara hilbijartiyê Iraqê etapa pê qaremaniya kasa Kendavê Erebî bi dest xwe ve îne û li kîj salan? Çend e? Tu yê dibêje min çend in, ez ê dibêjime te çend in. Xwedê. Goy xwe nedayne cemaetê. Ah? Goy xwe nedayne cemaetê. Vore. Eyvek. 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 Ne. Çend cara bi dest xwe ve îne? Neyke. Du mahîk bersiv de min. Bira nizam cemaat nizam. Wala gê bêje tu jî. Sêgî bêje. Tu jî harîkarî ka me bike. Sê cara bi dest xwe ve birî li kîj sala? Sê cara. Sê cara bi dest xwe ve birî. 2013. Belê 2013. Ah. 2013. Dimayî bersiv de min. Dimayî bersiv. 2013. Belê em daxwaza lêborînê ji te dikim. Min dixwast ku me ev xelata pêşkêşî te kiriba. Lê bi lêborî. Mana ezîzî bira. Memnûn bira Xwedê ji te razî be. Başî Seyda. Ser serê min ser çava xêr hatina hatine hatine virê. Navê te? Çiyayî. Çiyayî. Ya ser çava kak Çiyayî. Ser serê min. Çiyayî delal em ji destgeha Mîdya Badnanê digel te ta ji bernameyê pisyar û xelat. Edê pisyarê areste te dikim. Heger te bersiv zanî dê biya xwe dan diyarî. Bila Çiyayî. Belê ser çava. Çiyayê pisyar dibijîtin bilindtirîn paytext ser rûyê erdê. Bilindtirîn paytext yanî ke burc an dewlet? Na dewlet paytextê welatek e. Nika paytextê Kurdistanê Hewlêr e. Belê. Bilindtirîn paytext. Parîs e. Ji Parîs e. Yaş min be ew e. Çayê heke Parîs nebû çayê. Parîs nebî Parîs e. Yaş min be Parîs e. Tu dibêjî Parîs e çayê. Ez xwe we dibêjim. Dimayî bersiv çayê. Nizanim tekîd bes ba. Yaş min be ma ne hema. Hindekî din ji bilî Parîs nîne hene hene. Hene ji bilî Parîs. Xwedê gelekê te hindî te vê dît. Ha baba. Bilindtirîn paytext yanî bo bilindahiyê an? Bo bilindahiyê. Brîtanya ye. Brîtanya. Ez xwe we dibêjim. Dimayek bersiv Brîtanya. Bila Parîs be Xwedê ama. Bila Parîs belê kak Çiyayî gelek spas di te û daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Umêdewarî nî bexsî vî kak Çiyayî lêborîn be. Memnûn ser çawa. Baş e bira? Belê ser serem bira. Spas navê te? İbrahim. İbrahim xelkê kî be? Duhokê. Ser çava. Ser û çav sax bî. İbrahim tu çi kar dikî İbrahim? Berkafiyê. Berkafiyê. Bele. İbrahim em ji dezgeha Mîdya Badina digel te de ne ji bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarek arase te kem. Heger te bersiv zanî dê biya xudanê vî xelatê destê min de. Bila İbrahim. Bila dirist e. İbrahim te çi xandiye İbrahim? Heta ma heta safa heftê. Heta safa heftê. Bele. İbrahim hez çi pisyar dike İbrahim? Heta ma çi pisyar bît? İbrahim pisyar dibêjî ten mezintirîn kendav li cîhanê çi kendav e? Kendava Meksîkî. Kendava Meksîkî. Kendava Meksîk. Meksîk. Belê. Pişt rastî kendava Meksîkê. Belê. Bilindtirîn ma ne? Ne, ne bilindtirîn. Ne bilindtirîn. Mezintirîn kendav li cîhanê. Kendava Meksîkî. Kendavê Meksîk. Meksîk. Belê. Pişt rastî kendavê Meksîk e. Belê. Belê. İbrahim wekî te bazar çawa ye? Xwedê bazar gelekî xweş e û xebsa ye û Eyda Erefat in û. Şol çawa ye? Ji Xwedê şol baş e ne xirab e. Belê. Me gotiye mezintirîn kendav li cîhanê çi kendav e? Kendava Meksîk. Kendavê Meksîk. Belê. Pişt rastî kendavê Meksîk e? Belê. İbrahim em çi dibêjin? Ez He? dibêjim ne ew e. Ez bêjim ya Sîne Three Gorges Dam navê wê. Yes. û tu dibêjî? Kendava Meksîk. Kendava Meksîk. Meksîk. Û hûn çi dibêjin? Belê. İbrahim em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn. Umêdewarên heye bextbî bî di jiyanê de. Û pîrozbahiya te jî dikin. Bersiva te ji bersivên durist e ku ew jî mezintirîn kendav lê cîhanê kendavê Meksîk e. Belê. Gelek spas bo te. İbrahim ev e jî xelateke ji dezgeha Mîdya Badînan. Ez ê pêşkêşî te kem. Û înşallah heye bextbî bî di jiyanê de İbrahim. Gel te jî spas bo te û spas bo hemî hevalê te jî û gel te û memnûnê te me. İbrahim te çi axiftineke ji bo bernameyê? Xwedê madê çi axiftin nebîtin. Destxweşiyê li we dikem we û karê we û serkeftî bin înşallah. Gelek kes dibêjin pisyar zehmet in. Xwedê ne hem zehmet in bes yê xwendî bî şaraza bît pisyar bo pisanayî ne. Belê. İbrahim em careka dî pîrozbahiya te dikin û Spas bo te jî û gel we jî û Xwedê ji we razî be. Belê bîneran bê vîya çendê tebrîka xwe da jî em şayên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî kiribîtin di nava bernameyê pisyar û xelat lê dezgeha Mîdya Badinan ku bernameyekê heftiyane lê hemû rojên pêncşembê ya Lê ser şaşa Badînan dihête peşkirin û ew pisyarê hatine berhevkirin û bersiv lê ser pisyarê hate dan û xelat hatine dabeşkirin. Bi vî çend evrike de jî em şevên xizmeta bîneriya heweyên hêja û xweşivî kiribîte. Ji vanê ve bimînin lê cihekê dîtir û hindek pisyarê dîtir û hindek diyarî dîtir. Tayî demî xweşî û aramî arase bîneriya heweyên hêja û xweşivî bîtin xatira hewa.